Dem baş ji bo hemî guhdar û temaşevanên ekrana Nûçe TV bi were Şepal Seîd Yûsif di xeleka yekem ji bernameya li gel Şepal îro ji xwe ez ê dest pê bikim. Guhdar û temaşevanê me yî hêja û delal mêvanê xeleka me ya yekem ya îro bi rastî kesayetekî kurd e, ew bi xwe lêkolîner e û dîroknas e, ji bajarê Girkêlegê ye. Ka em ê bi hevdu re pêşwaziya yî bikin mamosteyê hêja birêz Biradost Mîtanî. Kerem ke mamoste tu bi xêr hatî. Xwedê xêrê te. Çayê mamoste tu baş î? Kerem. Mamoste spas. Kerem ke gelek spas. Dubare silav mamoste dubare ser sere serçavat hatî mamoste Biradost Mîtanî bi rastî ez pir kêfxweş im îro tu mêvanî yekem xeleka me ya ji bernameya li gel Şepal gelekî spas ji bo hatina te. Oy ser û çav neêşin mamosta Şepal ez spasiya te dikim û ez jî bi rastî şanaz im û ez dilxweş im jî ku ez bûme mêvanê xeleka te ya yekemîn ya bernama te ya li gel Şepal û ez hêviya serkeftinê ji te re dikim û sûdek giring ji temaşevan û guhdara re. Gelekî spas mamoste Biradost, bi rastî te hêzek pir qewîn jî îro da min wekî xeleka yekem û ji xwe bi rastî jî ez pir şanaz im ku tu mêvanî xeleka min î mamoste û ev cilê xweşik te li xwe kirine, cûr û bergên kurdî te li xwe kirine. Bi rastî jî em pir kêfxweş in careke dî gelekî spas ji bo hatina te. Mamoste Biradost em ê Hinekî em ê derbasî nava em bêjin jiyana te yî taybet bibin. Yanî divê îro bi rastî jî ez çi pirsê ji te bikim tê wilo bi zelalî ez dixwazim tu bersiva min bidî. Mamoste Biradost hinekî behsa zaroktiya xwe ji min re bike. Belê. Zaroktiya te çawa bû? Belê belê. Mamoste Şepal zarokatiya me ji xwe zarokatî menî xweş. Her tim xweşiya wê tehma wê heye. Lê ez wextê tu behsa rastiyê li min dikî min zehmetî gelek tê. Divê gelekî rastî bî kerem ke mamoste. Min zehmetî gelek tê dîtina. Ji xwe zarokatiya min ya heta do neh salî el xirbê cihûwa bûm. Gundeke navê xirbê cihûwa ye. Dikevê bakurê Çelaxe de. Li herêma Dêrikê. Zarokatiya me jî bi rastî ya gundîtî bû, lîstik bû, lîstikê kurdî bûn, çavçînkê bû, lîstika çirê bû, lîstika ya darika hinekî mixabin me navê ji bîr kirina qebl heyd û ew nabûn. Wekî Tirkiyê em pey çûka diketin, min çola bûn, em hêlîna derdigerihan. Ji xwe Li wê derê refeyekê duê tenê min xwend. Û heta xwendina min a refeyekê duê jî li wê dê ez tê de ne gelek pêşketî bûm. Ji ber çimanê ez ez xalekê bêjim. Wextê ez çûme dibistanê ez mirov tiştek ji nişkê ve bi ser min de hat. Yanî ez kesekî Kurd im û zimanekî me heye. Û ez hatime dibistanekê mixabin ew ziman aniza çi ye jî. Ez tê de yanî bi kurmancî dibêje xetmandin. Bîrdarka min tê de xetimî. Yanî çawa zimanekî biyanî ez hatime tê te perwerde dibim ber min pir zehmet bû. Ê mamoste biborî yanî tu wê çaxê yanî ji di wê demê de te bîr dibir yanî tu li bîre wir bû te bîr dibir ku ev ziman neyê te yanî temenê te em bêjin refa yekê û di wê yanî mirov gelekî biçûk e ne 6-7 salî ye. Te wê carî heta heta 9 salî heta te bîra wilo dibir ku ev ne zimanê te yan jî zimanê te zimanekî ji amê xwe bawer bika Bi min re têbînîk çêbû. Min digot qey dinya seê kurd e. Min digot qey weke xerbê ji we hemû kes bi kurdî diaxifê. Min nizanî min zimanekî tirkî heye. Yanî fîzîka min ev hest min re çêkiribû. Wextê çûme wê dibistanê va zimanekî tê ya ez setmandin min re çêbû. Lewra vêca ez refeyekî duê de ez ne pêşketî bûm di xwedina xwe de. Çima zehmet bû. Tê nedigihiştim. Belê. Yani ka bixwîne nizanim çi ye. Binivîse nizanim çi ye. Û ji xwe bêje mesela dibistanê heyemê berî jî pêşketin jî tê de ne gelek xurt bû asaweya zanistî. Mamostek bû em hemû rev bûn. Bi vî rengê henî bûn. Pişt re rewşek civakî malbata me re çêbû. Yani ez bêjim bavê min pir jin bû. Di sê jinî hebûn. Pir jin bû? Çend jinî bû? Sê jinî. Sê jinî bû. Ciya ma em bir negirkê legê. Diya te ya kem bû yan jî ya nû bû? Ya kemî herî kem. Ya kemî herî. Ya ya bingehî bû ya esas. Ya serek bû. Em bir negirkê legê em cida kirin. Wextê bir negirkê legê girkê legê dibêjin nebêjin nêzîkî nêzîkî rimêlan bû. Asta wê ya pêşketinê bêhtir bû jî axir bê cûva. Jî ya gund. Û mam dibistanê jî bêhtir pêşketî jî bûn. Û û dibê ku belkî heybekê du a sêya jî. Ez çûme dibistanê mamostekî lê li min dixist. Û ez ez Çima lê dixistin mamoste? Çima li min dixist? Min nizanî bi çi min dixwazê. Heyvek do sê jî min nizanî bi çi min dixwazê. Heta min ji nişkê ve min miza got va şagirtê dora min wê tiştekî dibêjin. Ji derve min got niha hûn çi dibêjin? Gotin min got ev ev parçê heye jê dibêjin kurtenivîs puxta xulasa. Xulasa. Heye em vê digirin Em ji ber digirin, em tên heta gul me naxî. Min got nexwe ev e got a. Îde min jî xwe di bere kir. Min hê zimanê erebî tê nedigihiştim. Min ji ûlo ji ber girt. Min ji ber girt cerayekê min zanî min nexist. Ew gotin çi bû mamoste? Xulasek ji terbiye wetaniyê bû. Terbiye wetaniyê. Ya pirtûka perwerda niştimanî. Perwerda niştimanî. Min jî tê me hene jê got. Min jî got min got ê hêk. Ji xwe navê min ê nasnameyê bavê min kiriye Ebdulhekîm. Navê min tevgerî Yê Kurdî bira dostê Mîtaniya. Ev na di dema rejîmê de ji stemkariyê û ji girêdana min zimanê min kiriye Kurdî. Min za gotim ê hêk Ebdulhekîm ihfiz hela ma adrobek. Em hel te naxim cara werê bêhtir bigira. Bawer ke olo hestek min re çêbû dilşadîk min çêbû nexwe ev e. Îde min çi kir min jî rabû girt. Cara dî kêm bêhtir cara min girt. Ne mal te xist. Ne mal min xist û çi ez nav komka tembela keslana ez derxistim anî me navê kesê jê hatî û ew ji min re bû guhertina qonaxê de ez ez jê hatî bim û di perwerda xwe de ez pêş ketim û di rastî ji min re bû weke bêje westageha veguhêz belê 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 ew astengî min xilas kir wekî dibêje zarokî ji xwe heta refê nihê dîsa min rimêlan xwend lê bavê min temenê min mezin nivîsandibû birakî min ê ji ciya min a ji bavê heye temenê min wî kiribû yek dayikbûna me kiriye 60 du sala ji min meztir bû ez wekî mezin kiribû me haw mêza got nem gola temenê te mezin e el nemel dibistanê kir gelekî û rimêlan rimêlan ez qebûl kirim got divêt herî pêşezdayê sînaha bixwînî Mamoste ez ê ana vegerim vê mijarê kam çayka xwe xwin. Fermok. Tu çayekê vexwî? Aha, nûşîcan bê. Çayekê. Nûşîcan bê. Çayekê deynin ber te mamoste. Nûçe TV çayek xweş çê dike. Spas bi serkeftina û xweşiyê bê inşallah. Em devam bikin mamoste. Ez neçar bûm ez anî me Hesekê pêşesazî. Mesela pilekê min jî baş bûn wê çaxê pilek bi qedir bûn. 132 dom anî bû rafê nehê de. Ez çûme meknisyaniyê, mîkanîkê. Lê bi rastî ji piçûkatiya me ve û ji refê nehê ve ez hez pêşesaziyê nakim. Û ji refê nehê ve ez wilo girêdayî bûm Min guh dida malbata min ez xwe ez dûrî bavê xwe ketim. Bavê mal xirbi cû ez halim girgil birakî min ê mezin hebû. Mamosta Necmedîn Mela. Niha Serokê Partiya Komünîstî Kurdistanê ye. Necmedîn Mela Emer. Ew birayê min ê mezin bû. Ew tevlî siyasetê dibû, tevlî tişta dibû. Ez jî bi xwe re dirakirim. Ez xwendevan xwe dirakirim. Hê hingî refên hê ez fêrî tîpê Kurdî bûm. Bi zarokatiya xwe. Tîpê Kurdî min fêr kir min pê dinivîsan. Û û berê min kete û li bêhtir xwendinê de. Tiştê wêjeyî de. Weke mesela gotarek civakî bê, weke mesela gotarek dîrokî bê, tiştekî bû. Ez bêhtir bi wêjeyî ve hatime girêdan. Wextê ez hatime pêşesazî, fîzîka min belkî taybetmendina bû la min hecmê kinisyaniyê nedikir. Min gelek bi giran bû. Yanî min li Hesekê sê sala xwend min kinisyan û min du sala li Dêrê xwend. Peymangeh bû ne? Peymangeh bû. Na amadeyî. Amadeyî. Sanewî li Hesekê bû. Hesekê bû. Û peymangeh li Dêrê bû. Dêrê bû. Pênc salan min xwend lê min hejê nedikir. Te hejê nekir. Heyber, mada, yê wêjeyî bana ez tê de yekemîn bûm. Lê yê miknisyanî ba ez tê de binketî bûm. Tê tê binketî bû. Hesen min xilas kir dîsa asta baş min xilas kir. Lê di dilê min de wêjeyî bû. Min bakalorya wêjeyî serbest. Mektebê xwe min min ji xwe re. Te pêşkêş kir? Bê dewre bê kesek min fêr bike. Min ji xwe re mala xwe. Û te stand. Û min stand jî. Çima min stand jî? Rastî wê xortane xwe di nav xwendinê de bûm. Kîfa min ji xwendinê re nehat. Min xwe fêr kir, min xwe perwerde kir. Min stand ji wextê min stand, min hez di tişta dikir. Xwe zimanê Kurdî ez pê ve girêdayî bûm. Min hez dîrokê û mafnasiyê dikir. Pilekê min li zanîngehê kêrî mafnasiyê nehatin, kêrî dîrokê hatin. Min çû dîrok xwend. Ve ji wextê min dîrok xwend, min meza got dîrok nem got ez di nav xwendinê de bûm. Taybet kovarê Kurdî, rojnameyê Kurdî, destpêka wê ez rafê. Malbatî hûn wilo bûn mamoste yan tu wilo bû weke kesayet tu Ez wek kesayet û birayê min mamoste Necmedîn Mela Emer. Derya wî re bêhtir. Bêhtir derya wî nere. Tê bîra min ez hê refên hêm ez kirime nav partiya pêşverû de. Birayê min. Ji encamê wilo civatê siyasî û civatê ramangirî yê fikrî bi min şêrîn bûn. Bes mamoste tiştek li vir heye yanî ez tiştekî weke agahîkî ez ser te zanim yanî wekî malbat wekî malbat û tu bi xwe jî berî ana jî min te dîtiye û berî ana jî me hevdû dîtiye wekî malbat wilo hûn yanî hûn em bêjin biranê me hûn gelkî wilo hûn şerm dikin gelekî wilo mutewadi'in gelekî hûn fedyok in gelo ev tişt ji çi hatiye ez zanim mamoste Necmedîn Mela Omer ji xwe şuî ye yanî ê û babê te jî ez tiştê ku ez zanim jî kesayetekî gelekî oldar e gelo ev tişt ji çi hatiye mamoste ev wilo yanî ez bawer im jî yanî wekî agahîkî jî ez zanim zarokê te jî ez bawer im wilo ne yanî xecûl in em karin bêjin wilo Fidyo ki ne gelekî wilo ji wa kesê hûn ne gelekî ji wa kesên vekirî ne em bêjin. Ev ji çi hatiye mamoste? Mamoste Şepal, belkî hinekî rastkirin ji nerîna te re di vir de divê. Kerem ke. Ez û zarokê xwe newk em fidyo kin. Em xwe nasin. Spas bo Xwedê. Em mutewada in. Em xwe nasin. Min bi zehmetî û di tengiyê de û perwerdeya dayika xwe ser perwerdeya dayika xwe mezin bûma. Dayik ez mezin kirime. Dûrî bela ji teşqela dûr bikevin. Yani hûn ji xwe ji teşqela dûr dibin. Xwe nas kin, qedrê xwe nas kin, tadîl xelkê nekin. Bi xwe şanaz bin. Yani ez vê perwerdê mezin bûma û taybet ez ez belkî ez û kes nerabûne hevdû di jiyana xwe de. Têkiliyê min çiqa xelkê kara lê dara min kiriya min ştê ku ber xwe ketina destê xwe ber xwe re berdana li min nexistina ji pevçûna wan ara û çi jî nema got ber destê dayika xwe bêhtir mezin bûma û dûrî bela û kat xwe me hinekî zehmetî jî astengiyê jî yan jî me aborî jî me dîtina me ew jî dîtina me feqîr bû mamoste bavê min Maldar bû, maldar bû, tekîdar bû, bi xirbê ji wa, lê em li girgêlekê em jar jiyar dibûn, bi tisê ciya xwe. Ciya min em tevlî wê maldariyê nekirin, em jê qut kirin. Ew jê qut kirin û feqîr xwe dibûn. Û heta wextê ku ez mezin bûm, min jî xwendina min wê dayikê dama xwendin û havîna min kar dikir û piştî dewama min kar dikir. Te çi kar dikir mamoste? Kerpîç min dibirîn, dîwar me lê dikirin, me dîwar didûtin, em diçûna nîska tişta wana heta me jiyana xwe Me pêk tanî. Me debira. Ve coxtê em di wê qalbî de mezin bûn ev jî alîkekî felsefî ya. Çi mirovê hey got qalikekî ne bitirîbûnê de mezin bê wê mirovahiyê jî naskê. Bitirîbûn û pere û wê nirxê tişta jî naskê. Vêce me jî min min nirxê tişta nas kir. Ji wî alî ve û min nirxê çi jî hema min got xwendin û xwendin û xwendin xwendinê min azad kê xwendinê min pêşê xê xwendinê min zana jî kê xwendinê min rewşa min aborî jî serrast kê. û bi wî rengî wez wextê yani heta ku min jin jî anî min bi zehmet ez piştî min zanîngeh jî xilas kir. Nû ke zanî. Min ê ana hatim mamoste ez ê pirsgêj te bim. Yani te got dayika min ez ji perwerda dayika xwe tu derçûyî ji xwe dayika te te xwe dî kir te jî û hemû biranê te jî mamoste ku ez ji te pirs bikim tu çi gotinê ji dayika xwe re bêjî te çi jê re bêjî di bernameya me de. Tu çi çi dixwazî ji dayika xwe re bêjî? Ez nizanim hege dayika te sax e ya na. Sax e mamoste dayika te? Çiye rehmetê? Çiye rehmetê. Çiye rehmetê. Eger ez te bixwazim tu gotinekê ji dayika xwe re bêjî te çi jê re bêjî? Piştî vê Xwedê mamosta ez çi bêjim raziya xwe mamosta xwe. Yani gotin ji xwe têrê nakî. Ez karim vê bêjim. Dayika me edbê lê min re saka. Çiloye? Têlê go têlê go hestê min ra. Hestê min. Atê go hestê min ra bin hekî. Ez dihesim go dayika min lê min re saxa. Te re sax. Rihê te. Gam nake mam em nehat dero dike de daxin rehma xwe dê lê bê hezar carî. Bes hingî ked û te'b were dîtiye ji xwe ez Min xwest ez wilo ez behsa vê bikim bi rastî dê gelkî Em nake mamoste. Mana ême em hatine wala em nehatine te bigirîn mamoste lê ji xwe me pirsa mamoste dayika te kir. Mamoste te temenê te çi qas bû te te zewicî? 25 sal bû. 25 sal bû. Temenê 25 sal bû ew jî ne beramata Te rastiyê ji min dixwazî. Ew jî bi zehmetî bû rastî. Ne minê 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 got te pirsa dayikê ji min kir. Ez piştî min zanîngehê xilas kir hikûmetê ez nexistime ser kara de. û min çilo xwe jiyan bikim ez bûme cinan. û min zanîngehê jî xilas kiribû. û min peymangeh jî xilas kiribû. Dayika min. Xweha min a mezin sewalek dabûyê de. Erê. Golikek dabûyê. Golikek dabû. Ew golik li cem wê bû sê çêlek. Erê. Bû sê çêlek? Bû sê çêlek. Zêde bûn. Zêde bûn. Wez bûme cinan jî wê çaxê dûr 25 hezar ji min re hat. Bice cinanê kê bû cinanê erdê me bû li girhokê cem mala bavê me bû. Ew jî cemxariya bû hasil 25 hezar em jê hatin û ciya min jê her sê çêlek jî firotin. Ez bû heta em xwe bijîn kirin. Yani ez bêjim ew teqet tekiya bavê me hena min tu sûdê jê negirt. Heta bavê min ana bijîn jî nekirim. Heta bavê min xanî jî min nekiriya. Yani her menê keda Her we. menê keda dayika min. Hezar rehma Xwedê lê. Erê wala amîn. Lewra vêce te behsa xwenasiyê kir, te behsa hinekî me bersivayê neda. Vêce zarokê min bi degelin. û ez bi degelim. Ez karim nav hezar zilamî de ez biaxivim ez ez fedî nekim. Û çi civaka heyî bê. Û zarokê min kesayeta wa wilo xorte xortê min û keçikê min bi degelin lê xwe nasin. Mutewazı spas bo Xwedê. Ji çi? Ji perwerda ku min perwerde kin elwa Xwedî deketma. Her min gotiye kurê min, keça min alozî pirsgirêkê we û hevalê we bi qerebalixê çareser nabe, bi lêdanê çareser nabe, bi zanebûnê bi şehrezayê çareser dibe. Bi çi bi gotina xweş û bi xêrê û her sedem gotiye wextê ku hineka bêaqilî bi we re kir hûn bi ware wê bêaqilî nekin, hûn bi aqiliyê bi ware bikin, bi şehrezayê bi ware bikin. Nexwe niha elhamdulillah em koma kufre te ye min şeş xort hene. Hemû zanîngehên xwendevan û hemû ragihêner û hemû berpirsiyar in jî û hemû rêveberiya xweser de ne. Gelek ji wana xwedî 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 rol in jî. Û du keçikê me elhamdulillah her dike zanîngeh xilas kiriye. Yekê îngilîzî xilas kiriye û yekê endizyar e. Û hevjînê we jî wilo zane xwendevan in. Ew jî endizyar zanîngeh ne. Yanî kesayeta xwe heta dibê besa lê tişta te lê ayînda rastî Niha di civateke de belkî ştexalî newê ser me neştexilin. Ew jî milo mezin kirina. Em ne got fêtewkî. Ev jî heye rast. Em ne got fêtewkî ne. Me xwenasî nas kiriye. Ser destê min û min ji kê jî bêhtir standiye berwerda bêhtir perwerdeya dayikê li me bûwa. Dayikên jî em dûrî bela mezin kir heta ku me rûniştiye. Mamoste gava got zewicî. Gava got zewicî. Berî zewacî xortaniya xwe de te hez kir? Hezkirin hebû di jiyana te de? Te hez hineka kir? Belê mamoste kes ez bawer nakim qîz û xort di ciwaniya xwe de ew ew helwest bi re derbas nebin. Ew westake. Ew helwest bi te re derbas bû. Me re çêbû. Çawa hezkirin ji te re çi bû mamoste? Temenê te çi bû? Hezkirin çi ye ji te re? Hezkirin xweş bû. Lê wextê ku neçû serî nexweş bû. Çima neçû serî? Neçû serî. Ji sedemê hava tûtalê me yê civakî biryarê dê û bava çi aliyê me ba çi aliyê wa bana mixabin vê klasîkiya em tê re derbas dikin. Û tu bêjî nebêjî mamosta hecêkirin di minê meraq. Minê meraq yan çima neçû serî jî. Lê piştî hecêkirinê jî jiyaneka nû moro çêdibî. Ê mamosta bû gava ku me huna hez dike yanî me tu hez kesayetekî dikî yan jî çi kes her kes ji me gava ku hez dike tu zanî hestê hezkirinê yanî ji xwe cuda ye. Lê ew hezkirin ji bîra mirov diçî? Na mamosta naçî. Ebeden naçî. Na wala naçî. Ez behsa xwe bikim. Bi taybet got neçî serî ya bi taybet got herî serî? Herî serî ji xwe me neceribandiya. Lê neçû serî. Neçû serî. Ma ev ceribandiya. Lê ji bîra te neçû. Ji bîra me naçî. Minê meraq ji min were. Minê kul jî. Te çend sala hez kir? Belkî Sê sala du qonax min derbas bû. Yek salekê derbas bû, yek sê sala derbas bû. Û ez mamosta xwe re bêjim biraziya xwe ya delara ez zû ketime nav karê siyasî roşenbîrî de jî. Wî karê siyasî roşenbîrî îdi hinekî cihê wê hezkirinê jî girt lê nemihand ha. Lê nemihand. Hişt ku ez zû mezin bibim. Ez weke mezina lê hatim. Tu nav mezan mezin bû tu mezin tu mezin. Di nav ramana de û nav mezina de û nav tevgera de û nav civakê de mezin bû civaka ku xwe dikir pêşeng. Pêşeng. Pêşeng û ya cihê çaresê ez nav de mezin bûm min jî xwedî mezin hinekî ew xortaniya xwe ji bîr kirin. Ha ez ez bêjim xortê hevalê me hebûn diçûne celdena navê celda hejî kirê min a digot şerê li hebe ez neçûme wana. Min digot kêrî min nayê. Min digot kêrî min ne layîqî min e. Me behsa keçikan nedikir, me behsa namûsa kesî nedikir û heta îro jî heta îro jî çimanê min dît zû mezin yanî xortaniya xwe ez karim bêjim min hindik dît. Min hindik dît. Heta ciya zarokê xwe jî anî te digot ez 40 salî me ma 50 salî ez 25 salî te digot 45 salî me ma. Mamoste ev tişt baş e ya ne baş e? Ji alîkî ve baş e? Ne min dî baş. Min dî baş, min dî baş, min dî jiyana me birêxistin dike, min dî aramî re derbas dike, min dî bela dûrî me dike, me dî dora me bandor dibe. Çareserî dikeve destê me de, û dikeve baweriya dora xwe de. Yanî niha xwediyê wê çandî, wê reftarê wextê ku nakokî niqebat wa diçebî zû karê çareser bikê. Wê zû biya wî bikin. Çima reftarî şobayî dîtina, giraniya wî dîtina. Lewra vêca wê qûna de heta ez mamoste jî bûm, mamoste jî ji dêla rêveberê dibistanê û ji rê pêşanê dibistana beriya rêvebera xweser beriya azadiyê jî ha dema hikûmetê jî min pirsgirêkê şagirta û mamosta min çareser dikim. Tê gora bû bana hevdu tu nakokî ket niqaba we de. Bi şêwê xwe min dibirna mezela mamosteya û dibihar dûniştim şagirt vê şagirtê me refê dehê heta dozdehê bûn. Piranî. Pişt sala min gunda daye seretayî tîda wana pişt ez bûma mamosteyê dîrokê li dibistanê mezin min şagirt wextê ku nakûhî ketibana qaba de lev xistibana min cida dikir min tayîn ez tenê bar dinuştim. û rastî kêfa rêpêşana yê rêveberî jî dihat da alîkarî ji me re çareser dike. Vêca çima min ew got wextê ku yek xwediyê wê çandê bî û giran nebî û xwenas bî wê kevê cihê baweriya hevalê xwe da. Wê karibê zû wa lev bînî. Heta ez bûma rêpêşan di dibistanê me rêveberiya xweser de çi pirsgirêka heyî dibistanê me de çê bûbana ez çûba me navana destpêka wê ê ku ez nas nekiriba me zehmetî bare dî lê xwedê ku ez nas dikiribim di cih de dibû aramî çareser. Mamosteyê hevalê min hevserokê me yê komcivîna me ya me ya em dinê de micema kêfa xwezî mamosta bila dost li me re werê rêpêşaniyê bikê. Mamoste tu bihên fereyî yan jî tu bihên tengî? Xwedê mamoste ez di hindurê xwe de bêhntang im lê ez çarê ji xwe dikim heta dibê bes e. Ez ez zû dengê xwe bilind nakim û ez zû tişta dilê xwe naderxim lê rastî ez bêhntang im. Çima ez bêhntang im? Bêjindarî hesasî min re gelekî heye. Hingî ez Gelekî hestiyar î. reş û er hestiyar im gelekî. Reş û spî elcew ez baweriyê min ez min bêjim. Reş û spî zev nas dikim. Ez qencî û neqencî zev nas dikim. Ez paqijî û nepaqijî nas dikim. Ez gotina xweş û nexweş zev nas dikim. Ez nirxê hestê hevalê xwe digirim. Ana zarokê min dilxwînê min ê mezin min lê nexistiye temenê xwe da emrê xwe da. Min lê nexistiye min şiqa min lê nedaye. Elhamdulillah xwedî zar û xwedî jin e jî. Zarokî û mezin min lê nexistiye. Di keçikê min hene destê min negaye wana. Lê ez cema lê ez cema pîroz ma. Ji çi? Ji şêwê min. Yani me rasta şaşît pêş me çênabê. Me rasta naqeherim. Ez diqeherim heta bê lê ez dibêjim qeher ne çareseriya. Ez dibê Çiqa min xwe ragirê ew ya çareserî ye. Û çiqa dikaribê rê hevalê xwe hevalê xwe hêj da tu nerm bê tê weka tiştekî bimijî. Tê tiştekî bimijî tê sist bikê. Ez bijime biraziya xwe xelk hatiye karker min destê xwe vedin rastika min. Tê xwe ji wan anî. Pisê gotina min tê destê xwe ber xwe re berdaya. Pisê gotina min jî karî wez deymê da. Û jê mestir jî bûm. Ev hemû ji perwerdeya rehmetiya diya te hat mamoste? Hemû Ya ji jiyanê yan jî dan û standinê yan çi? Na na pirsa te cihê xwe de yê ez bê hemû fîzîke cînat in. Cînat. Ez bê ew cînatê ciya min û bavê min jî bên fira bû rastî bêjim. Bên fira bû. Bavê min jî bavê min zanyar û alimekî herî mezin bû. Nayê bavê te çi ye mamoste? Mela Emer. Mela Emer. Mela Emerê Xirbê Ciwa navdar e bi zanîbûna xwe. Digotin alim hevalê Keftaro bû, hevalê Seîd Remamanê Botî wana bû û te Çi pirsa olî jî kiriba zanîbû, te çi pirsa zimanê erebî jî kiriba zanîbû. Û ewî jî eşîra lev xistibana, diçû nav wa da, di şevbêrkê de ew eşîr lev tanîn. Hingî zanebû, bingavî ya zanîst. Lê me got mixabin sê jinî hinekî ev bandoranê name de peyda kir. Lê pirtûkxana wî ne, mekteba wî ne bi seda pirtûk bûn. Malayî me got hingî maldar bû. Hingî mêvanî dihatin, oliyayî hebû, malayî di qata bû ji kerpîç xwelî bû, li xirbê ciwa. Yani alê civakî ve gelek xort bû û dibê ku ev bêhnfiriya min ji wî jî girtibî û min ji dayika xwe jî bêtir girtibî. Mamoste tu oldarî yan nû? Xwedê mamosta nû. Yekcar. La xwedê ez nirxê ez nirxê ola digirim pirsê te taybet hinekî. Ez nirxê ola digirim. Ez naxwazim ola biêşênim û ez nirxê hemû ola digirim. Ez olekê ser olekê re nagirim. Yanî ew bandora em bêjin rehmetiyê bavê te wekî ol li te nebû? Xwest li min kê, rehmetî xwest li min kê û digiha min û min qedrî digirt. Gelek tiştî min pêk danîn. Lê rastî bêjim niha mana em lêkolîner in. Em lêkolîner in. Hingî me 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 çand lêkolîn kir. Hingî me dîrok lêkolîn kir. Hingî me rastî nas kir. Û hingî me dî mirov xwar û hingî me dî desthilatdar keysbaz in. Û hingî desthilatdar olab kar tênin û berjewendiyê xwe pêk tênin. û me dîrok jî xwend rastî. Me dîrok jî xwend, me rastiya dîrokê nas kir. Hinekî em hatin guhertin. Niha eşkere bêjim li cem min niha olê ez qedirê wa digirim olê me dîroka me ya kurdî ne. Mîtra ye, ê zerdeştiye te, êzidiyet te, ê wilo ne. Ew ji ber çi? Ji xwe nirxê min ji hemû ola ra. Heta ji min tê şeriyek olê nakim û ez tuwa naêşînim jî û qîma min nayê yek di rûyekî de şerê olekê bikê. Wek hevî û aramanê azad divê li cem hemû kesî hebê. Xristiyan ji Mislimanan neçêtir in. Misliman Êzidiyan neçêtir in. Êzidî ji Xristiyan her kesek xwediyê baweriyê xwe ye. Li cem min ha nirxê va olê me yê dîrokiyê gund kesayeta me kurdî bigire bêhtir nirxê wa li cem me rastî bêjim. Çima ne? Di wê di wê çandê de di wê mîrata olî de hebûna netewa kurdî ya. Çanda kurdî ya, zimanê kurdî ya, kesayeta kurdî ya, dîroka kurdî ya û ez dibêjim ez dibînim Niha geleka ol ji netewa xwe re pêk aniye. Niha birayê me ya Ereb el-Uruba û el-Islam. El-Uruba û Niha ji xwe İbranî cihûana ola xwe kirine netew ji xwe re. No no kêsa xwe lê tên. Ez naxme netew ji xwe re lê ez qedirê ola xwe digirim ku netewa min jî pê girêdayî ya. Te nas kir? Erê. Lewra bêje. Hinek çayê vexwe, çayê vexwe, hinek çayê vexwe em ê vegerin mesela ol û û dîroknasiyê. Mamoste Biradost Ji xwe zêdetirî 38 salê te tu vî karî dikî. Te gelek kar û xebat kiriye û tu pir westiyayê jî bi rastî. Tu dîroknas î û te te gelek lêkolîn kirine û te gelek kar û xebat û ked kiriye di warê perwerdekirina bi zimanê kurdî û zimanê kurdî û em bêjin û û û keç û xort û te gelek ked dîtiye. Mamoste min dixwest ez ji te pirs bikim yanî li gorî em bêjin lêkolîna te Li gorî em bêjin ew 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 gerana ku tu digerê û di nav pirtûka de û di nav em bêjin yanî çi qeysî em bêjin olê ez naxwazim yan bêjin ola îslamî bêhtir ola îslamê tesîr li me kir bandor li me kir yanî ew em bêjin ola îslamê em bêjin dîroka miletê kurd Sererast nenivîsî yan jî ereba nenivîsî yan jî bi çi rengî bû gelek tişt we sererast kirine mamoste di dîroka miletê Kurd de ji roja ku miletê Kurd hatiye ser û cih dinyayê. Li gorî li gorî te bêhtir lawazî di ku de bû kê wilo kir? Yanî bêhtir kê dîroka miletê Kurd veşart yan jî şaş nivîsî yan jî nerast dinivîsî? Belê mamoste. Mamosta ji xwe me got nirxê me ji hemû ola re. Û ji xwe talî em dibênin misilman jî misilman in jî. Lê ez biraziya xwe re bêjim misilmanan gelek êşandin. Ji destpêka hatina artêşê wa ve. Te behsa aliyê netewa Kurdî kir. Wextê misilman hatin artêşê wana got em misilmaniyê belav dikina lê ewa desthilatdarî belav dikir. Ewa nijadperestî belav kir. Di dema xelîfe Xwedê jê razî bê Omer bin Xettab Dema ku ew artêş rê kirin, ew artêş rê kirin. Iyad kurê Xanam û Utba bin Selma û Amr bin As û Saad bin Ebî Weqas û hemû rê kirin. Mana ev ev artêş mana ev şûr destê wa de bûn. Ev hatin va kuştin dikin digot bine misilman. Te nas kir? Ma ma ka em ji xwe û temaşevanan re bêjin. Ma mesela baweriya. Ma te bi kotekekî baweriya xwe keserekî de. Tê bi şûra. Yan ez te kujim Yan tê bê milkê min, yan tê cizyê min, yan tê bê mewalî min destê min de û yan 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 ez te kujim. Ma ev misilmantî ma riya Xwedê ye? Ne. Ev yek kirin destpêka wê ne. Wextê ku hatine na me jî me na me gom lêkolînê dikin. Hatine na me jî ne riya Xwedê meşandin. Wextê hatine na me jî ez tiştekî taybet temaşevana re bêjim belkî nizanibin Qur'ana pîroz hingî Kom nebûbû. Kom nebûbû. Quran xwe neanîn. Kesî Quran neyîdibû. Ev artêşê hemû hatin bê Quranê hatin. Bê misilmantî hatin. Tenê bi navê artê el Ceyş el İslamî. Ceyş el İslamî. Kine fetih û dihatin dora bajara mixabin ne rastî tehla. Dizîvirîn, horibandin û top ser wa diket destpê tirs dikine dilê mileta da. Û amela em artêşa misilmantî ne. Ne rêya Xwedê newlêya, Xwedê nesî newlêya. Beriya hingî Kurda Xwedê Xwedê nas dikir. Xwedê nas bûn. Zerdeştî har har dêrikûnasa mezê lêkolînvana mezê hemû bi zerdeştiyet yekemîn e yekaniya Xwedê nas kiriya. Yekemîn Xwedê nas kirin? Aha, yekîtiya Xwedê nas kirina. Yekîtiya Xwedê Beriya wî got du Xweda hene, sê Xweda hene, zakî hene. Zerdeştî got Xwedakî tenê ye. Ez ê mînakê ji mamosta xwe re bêjim. Omer Xetab namekek ji Yezdekurd re rê kir. Mezinê dewleta Sasaniya. Ew jî dewleteka Kurdî bû lê miletê me nizanî 400 salî maye. Jê re rê kir got bibe misilman û Xwedê nas ke û taliya me talî tu nebe misilman va şer e. Yezdekurd Yezdekurd çi rê kir? Hêza Kurd yanî nama wî na dîroknas hemû derdixin arşîva dera de ya. Go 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 filan keso beriya got Xwedê nas dikin Xwedê nas dikin. Got em zanin Xweda li cem me Xwedayê xêrê ye. Xwedayê qencî ye, Xwedayekî tenê ye. Xwedayê hevalê jinê, hevalê feqîr e, hevalê xwezayê, hevalê her tiştî ye. Xweda Xwedayê me Xwedayê avakirinê ne avakirinê Xwedayê şera wan nama ka dirêjê kir. Lê kal xwe bêje xwe bipirse. Wextê ku me Xwedê nas kir te kî nas dikir? Te pûte çê dikirin, senem çê dikirin, te senemê xwe dixwarin. Te li çol ev gotina yezde Kurd ha. Te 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 pûtê xwe ji xwe te te xwe dixwarin, te pûtê xwe dixwarin. Te kuleh û gum û gumok te li çola dixwarin. Û te keçik sax te kiriye tirbê û rastî ev serê na birayê me Ereb de wilo bû. Û keçik sax te tirbê de. Rast e. Çima keçik e? Were em ê em ê Xwedê te nas kin. Em Xwedê nas kin. Ji mamoste wallah me Xwedê nas kir. Em em xwedênas û Kurd xwedênas in. Lê mixabin keysbazî li ola hate kirin. Ya yekemîn me got ew rengê artêşa hatî. Niha xwezî misilmantî hatba name de diriya mizgînkera re, mubeşirîna re. Mubeşirîna re. Hatba name bila Quran payeke bila em biba misilman bi dilê xwe. Na rêka paqija jiya me çêtir e bila û li hela lê xwedê bi artêşa hatî û piştî xwedê hatin jî hatin name jî em kirine mewalî. Yani niha ez Te got dîrokê lêkolîn dike. Niha ez te re mînaka bêjim piştî li cem me mixabin gund talan dikir, wêran dikirin û zaro dikuştin, xor dikuştin. Wê çi kin? Wê ên wela vê hanê zendûbendî hene çi xorek me xulam. Kirine muwalî. Wela ev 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 tişt keçika min ev keçika xweş ez ji xwe li xwe me herkim. Niha mînak Mirwanê kurê Mihemed yê Emewî Feqîr û dizgê ciya xwe de bû. Piştî Babîl Kursanê kuştin. Yekî Merwan bin Hakim li xwe meher kir. Cihê bi halekî bi halekî bû. Li xwe meher kir û Babîl ew kuştibûn. Evê dî heye Ebu Lu'lu dibêjin Ebu Lu'lu Mecûsî. Û jê dibêjin. Ev xwe ev xwe Feyrûzê nihawendiya. Feyrûzê Kurd bû nihawendê Feyrûz bû. Ewî ewî Ömer Xetab kuşt. Çima kuşt? Yani bila miletê me lêkolînê bike ji ber ku Müslüman xwedê ketine Kermanşanê de devera hemanê de du kurî yî kuştibûn û malayî talan kiribûn û û Şu'ba bin Muğir bin Şu'ba birbû kirbû xulamê xwe li Mekkeyê. Ew camê kirbû xulamê xwe du kurî yî kuştine û malayî talan kiribûn nayî kuştine û ew jî bine kir xulamê xwe ê kula dabû dilê wî na. Di dema kê bi dema îmamê Ömer Xetab de bû. Silavê Xwedê lê bin. Xwedê jê razî bê. Ne pêxeber çi îmam silav. Xwedê jê razî bê. Kula dabû dilê wî na. Û ser hala da Muğire bin Şu'ba stemkarî lê dikir. Û û gerewa pera jî heybana jê distand. Çû gile cem Ömer Xetab kir gotî ku ez nema debare dikim karê ku ez dikim jî û perê ji min jî distanê tu guh nedanî da. Rebû heta çi kir? Ömer Xetab kuşt. Mamosta ew mesela çi kuşt? Bi xencereka du serî kuşt. Ya xutê ku xutê lê dayî kuştî, xwe ne kuştî rem dijî du serî bû gof heyfa her du kurê min. Ya vî rengî miqabil. Ol ne vî rengî belav dibin û bijit pirsata ber guhnekî berfereh dibê. Belê. Belê mamosta ew mesela û yê ku keçik tanî Di cih de ew keçik dixistine bin tirbê, bin erdê de yan jî dixistine tirbê de. Ji destpêka misilmantiyê hebû ya berî misilmantiyê hebû ew mesela? Na ew berî misilman nav ereba de. Nav ereba de. Yani îşê misilmantiyê jê nebû. Na misilmantiyê heta ew qedexe kir. Qedexe kir. Qedexe kir. Mamoste keçê te hene? Elhamdulillah du keçê me. Çend keçê te? Du done spas. Û çend lawik in? Şeş. Şeş in maşallah. Saxbê Rabbi. Rastî Keçik hec keçika dikê bêtir yan Belê mamosta. Xwedê ji xwe hecê kirin qut nabê. Lê ez tiştekî bêtir bêtir bêtir. Tiştekî bêjim hest naziktir bêhtir alî keça de ya. Û keç jî ji xwe kurê min cidawîn qebadîn hemû hecm dikin. Weke nehate gotî elhamdulillah bi xwe nasî tewada. Ah. Ti hec ketî bêhtir. Bêhtir rastî mamosta. Ez mamosta. Pîvanek pîvanek cem heye. Ti cara carekê cara em hecê kirina xwe diyar nekir zarokê xwe re ez bêhtir hec dikim hec bîna. Ti cara wefşaşî kes diyar jî bikim. Ez diyar nakim. Ez diyar nakim. Ev yek ya du ti cara min diyar nekir ya zarokên bêhtir hec bikin hec diya xwe dikin. Min diyar ez na ez naxim ez zarok naxim ez bûnê da. Hecê kirin divê giştî bê. Divê giştî bê heta ez saxim ji xwediyê vê baweriyê me Divê ez vê peyvê peya nekim. Erê bes mamoste. Miştere got. Gelek ferq û cudahiya keçik û xorta. Na şaş e şaş e şaş e. Ferq nîne. Taybetmendîka keçê heye, taybetmendîka Erê taybetmendî ji ber ji xwe taybetmendiya keçikê hestiyar e, nazik e, henûn e. Ya kurik ne wilo ye. Tu sax bî. Yanî rehmetî bavê min tim digot digot heş keçê me hene ya zê dî jî hebin berabê. Belê. Yanî gelekî heş keçika dikir. Hest. Geştirin bareka çêka lê hejêkirin her hejêkirina. Her hejêkirin bi şêweyekî tehcwana dikî. Tu car ez nabêjim û mirçê nabe ez hejka çê xwe dikim bitir kurê xwe. Tu car ez kesekî bikî ez taybetim di yeka hada. Ez li hej kurajim hejka çê xwe jî dikim. Kurê min jî qencim keçê min jî qencim. Lê çi hestê keçika naziktir keçik bêtir min dipirsin hûn keçika bêtir dipirsî. Ez vê dibînim. Û keçik bêtir min xwedî jî derdikevin. Te te çilo got mamoste min got te têbêjî yanî keçik bêtir ew em bêjin Ew berpirsiyartî, ew henûntî, ew hestê nazik û bêhtir keçik bi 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 bavê xwe ve bêhtir girêdayî ne wilo mamoste? Û bêhtir a keçik bêhtir malê jî ava dike. Malê jî ava dike. Û bêhtir jî hatiye jî, bêhtir jî re jî. Mana ez mamoste me mamosteyê keçika jî kirî mê kurika jî kiriya. Pê keçika xwe jî hatin. Mala de keçik li pêşiya kurikan xwe nexwe da. Yekî zanim tu ji keçik ji malan pê bikevê Tu jî hemû can bikevî. Keçik jî ji tir. Ez bi bawerî ez bêjim vê yeka. Ev tişta rast e. Û hestê wan naziktir e. Û dikarê bêjî ji xwe hecê kirin ew hecê kirina lê şîranî bêhtir bi keçika re heye. Şîranî bêhtir bi keçika re. Belê mamoste bira dost ji xwe me dîsa nava gotinê xwe de jî gomê dubare bikin. Zêdetirî 38 salê te divê kar û xebatê dikî tu pir westiya. Rastî tu gelekî teebî tu gelekî westiyayî û heta roja îro jî tu narûnî yanî tu bê hempa tu karê xwe dikî û kedek te bi rastî jî giranbiha heye. Di em bêjin di civaka me kurdî de her kes dizane û navê navekî te mezin yanî di nava civaka kurdî de heye. Mamoste di nerîna te te digihaye yanî em bêjin Yanî tu zanî mirov carê gava ku mirov em bêjin karekî dikî yan jî tiştekî dikî rast e mirov ne li bendî kesekî ye ku bê bêje wela wilo wela wilo wela wilo ya te filan tişt kiriye lê derîna te de ew em bêjin ew teqdîra ku lazim ji bo te hatiye kirin yan ne heta roja îro ji civaka kurdî. Belê mamoste saet xweş. Rastî pirsê de taybet in. Tu kula derdikê. Kula derdikê. Ew teqdîra ku niha ku ez mala xwe rûştî ba ma belkî dijminê me nebana. Wez betal û etabana û belkî xelkê hecm nekira kesî hecm nekiribana. Lê wextê me karekî dikê ew karê me ji xwe de hinekî dostî kin dostaneyî kin hinekî binê dijminê wî ne. Diciva kî bî ne ez kî bî û kurdê me gotina ew seriyê got dibê vilijê neşewtin di ber erdê bikevî ber erdê bikevî ew seriyê got dibê vilijê neşewtin di bin erdê bikevî yani divê hinek bêlaj me bişewtê îcar xwedê ez ji biraziya xwe re bêjim min got ta ez ne malê xwe û ne bi zendûbendê xwe û ne bi eşîra xwe û ne malbata xwe ez navdar im. Ez bi vê nivîsandina xwe navdar im. Rast e mamoste navdarî lê wek qedir qedir. Ez ê wê bersiva te dim. Ez te wê bersiva te weke pêşgotinê jê re. Erê ev nivîsa ku ez dikim xwedî ez teadil kesî nakim. Li Facebookê me mêzêne, li pirtûkê me, li derê me heka min dev avêt bê kesayetekî ji xwe rast e. Lê ez nerîna xwe peya dikim. Ez bi zelalî nerîna xwe. Ez xwedî nerînim rastî. Ez dahûranê dikim, ez tehlîlê dikim. Lê mesela xebera sixêfa virdê wê de û ez neebetin. Lê wilo jî çima çima ez vî karê henê dikim dostê min jî hene û ji xwe de dijminê derdikevin. Ji xwe de dijminê derdikevin ji xwe de. Çima nê? Çima ev karê hene berjewendiyê wa de ya. Hez kir? Çima ev karê ha armancê wa pêk nayînê. Çima ev karê xizmeta kesê rast de ya. Ena ez mînak biraziya xwe bêjim. Vê şoreşa me dest pê kir. Nem gote beriya şoreşê kula daye dilê min hingê ez kurdiyet hatiye asîmîlasyon kirin helandin. Hingê hatiye serkutkirin qemkirin kurdiyet. Ne de sibê behsa dîrokê ji te kiribana. Ez ji xetê wilo ev dîrokê hingê zengê de dîrok xira kiriye kurdî ev dîrokê ve hatime girdan. Hingê zimanê kurdî qedexe kirin ev zimanê kurdî ve hatime girêdan. Hemû tiştê qedexe kirî. Hingê kesayeta kurdî qedexe dikirin û em tune xwe ez bi kurdiyetê ve hatime girêdan. Vê ji wextê vê şoreşê dest pê kir. Min got destpêka wê na rofên hêwa ez pêşverû de bûm. Vê te ez ketime partiya birayê xwe komûnîst de û wextê ez bûme rewşenbîr û nivîskar lêkolîner. Min dît lêkolînerî û partîtî nabêje hevdu. Na nabêje hevdu. Nabêje. Tu lêkolînerî ne ne ez bêjim dosta û camê re şîret min bikir. Mamosta keda te ji Kurda re lewra min ji partiya Ne ji partiya rast. Min ji partiya re qera serxwe dikim û vê şoreşê dest pê kir. Bana kula min ev şoreşa. Ez mamoste bûm belkî 35 sal 40 sala ez careke tenê bûme rêveber li girêhoka di cih de yê rêpêşanê çelaxa erakim çima ez nebesî me. Kul heda bû dilê muxtê evê şoreşa dest pê kir ev azadî hat. Ez tevlî bûm. Bê hesab ez tevlî bûm. Bi nivîsê xwe, bi pênûsa xwe. Malbata min zarokê min hemû tin û bê em partiya de jî bin. Û min YPG xwert kir, me YPG xwert kir, HSD me xwert kir û an heta îro em di nav de ne. Mesajî xwert kir, roşenbîr me xwert kir. Kê bêtir qedir te girt mamoste? Aba mesela evê. Kê bêtir kurtasî. Mixabin vê xebata min aliyek ne nav şoreşê de ya. Erê. Bila min ava diyar nekim nakî. Yani milet nas dike. Alî ne nav şoreşê de ewî alî ez baykot kirim. Di xwendina ezîmat xwarinê de baykot kirim. Di silavê de ez baykot kirim. Di nav xwe de rûniştin bir bernamej taybet e. Xeta sol bin mamosta biradost tenî bixin. Nema her mala wî jî. Bimirî jî nema her mala wî na. Fam kir. Yani teqdîra te nehate kirin wek gu lazim. Di wî xwedî niha dijminatî. Dijminatî jî. Kula da lê mamosta ez xwediyê vê qa kedê niha sadaqa bas kim. Keda te diyar e mamosta. Min 45 pirtûk çêkirina. Ez ber was mislat ki bersiva min nedan. Bê ez tifekê bidim wa. Bê bê niqaba min û va keza. Çima biryar ji war hatibû pê neştexilin. Lê alî Belê mamoste ez ê ez ê du gotina ez ê bi du gotina meselen ez ê di pirsa ji te bikim. Bûyera herî xweş di jiyana te de çi bû ji dest pê heya roja îro? Bûyera ku ji bîra te naçê. Erê. Bûyera ku ji bîra min naçê rastî ev azadiya hebû. Rastiyê bêjim. Azadiya Ev azadiya wextê ku em min dît hikûmet ji deverê me çû û rejîm rejîma berê ya bas min dît çû û min dît dibistanê me bûne kurdî û şagirtê me bûne kurdî xwendin û wextê ku min niha ez mînakekê bêjim arma şaredariya Girkêlekê wextê carayekê min kel min digirê carna min dît kurdiya ez girîm. Tu digirî. Hestirê te sexî ne mamoste hestirê te wilo dijî. Ya eşqên min xist. Ez kirim. Vêca rastî bû wêra herî xweş min re çêbû vê şoreşa xwe tem tê de azad bû. Û lewra vêca. Ana em azad in mamoste. Ez geşbînim. Geşbînim. Ez geşbînim em azad. Hêviyê te hene. Hêviyê me hene û em destkeftina cihê nin. Yani destkeftina cihê nin û ez geşbînim tê de. Û belkî ramanê min û jevdirxistina li cem min li cem geleka nîna. Ji ber çima? Ez min berhemeka. Ana ez hatime hesekê hesekê ez hikûmetê nabînim. Rast. Te nas kir? Hemû saziyê me ne dîsa. Hemû miletê me ne. Niha çima komelgeha me ya zimanê Kurdî niha. Ez her me her me perwerda giştî dişê Kurdê me tê de ne. Ez girkêlekê hatime heta vê dîsa asayişê me ne trafîka me tev dîsa. Ez çi xwe negeş bîn bim. Û wekî jî xwe bêja wextê ku wextê ku hat bînim ez tiştekî taybet jî niha kurekî min Hemza berpirsê ragihandina herêma Rojhilat SE'ê ya. Ya Hêza Sûriya Demokrat. Di nav Hêza Sûriya Demokrat da. û ji xeynî vêca hêşta jî me û nûçe TV ya. Mana ev azadî ke hatiye rûniştiya. Te televîzyona me eciband mamoste. Ez Kete serê te? Kete serê min ez ez Xweşik e. û ez pîroz dikim li we û xweşik e û hêviya serkeftina ji we dixwazim û çi ji me werê xwestin jî heta em karibin jî em ê xizmeta we jî bikin. Gelekî spas mamoste. Mamoste bira dost ji xwe min dixwest yani dem ji wir û bêtir bê jî lê em bêjin pirsa min ya dawî. Mamoste li gorî hemû lêkolînê te nav vê civakê de çi civaka me kêm e, civaka kurdî çi jê kêm e? Kurt û kurmancî û rastî bi zelalî civaka me çi jê kêm e û em bêjin ew şîreta ku tu li civakê dikî çi ye? Yani tu çi ji me re dibêjî? Tu şîretkê dikarî me bikî? Wekî civaka kurdî. Civata kurdî kurdiyet jê kêm e. Kurdiyet jê kêm e. Ez dibînim û jê tê şêhm jî kurdiyet qels e zeîf e. Çawa zeîf e mamoste? Zeîf e. Kesê me, miletê me bi kesa ve hatiye girtin û bi rêxistina û partiya ve hatiye girtin û wek klasîkî û heme dû dimeşê reş e reş e spî ye spî ye. Bê ku bifikirê. Bê bifikirê. Yani partîka ki kesek heye bercewendî wî na dimeşê ku filan partiyê reş kir te dî hevalî se êş xwe de reş dikin. Tes kir? Yani kurdiyet ji mir û yê li xwe vegerî bê ka me çi di xizmeta kurdiyetê de çi kurdiyetê ser rast kî û çi em wê bikin. Mixabin em li cem me qelsa ez şikere bêjim. Ez xwediyê bawerî xwe ji 10 heta 15 sediya. Ew dî hemû ji kurdiyeta we zeîf û qelsa. Û şîreta te çi şîret? Çi şîretên me dike? Weke weke beriya şer û ecvatekê bûm. Dîsa halo me da ber hevdû. Talî me zayek ra bêjim xwezî hemû kurd weke te bana. Piştî min qayî ser vê pirsatiya kurdiyetiya. Hemû got hemû tu weke me be. Bila ev weke bila weke me xwe zehmet e. Me ev kurdiyeta. Ji şîreta me ev em kurd bila vatan. Em kurd bila vatan. Rêwresmê me yê kurdî hene. Nîşanê me yê kurdî hene. Keseta me ya kurdî ava dike. Zimanê me ya, dîroka me ya, ala me ya, keseta me ya kurdî ya ya kurdî em va xurt kirin nav hevda. Û çi jî û wextê ku êrîşek stemkarî dijminatî ku li ser netewa em pebre yek bin. Weke beriya sê çar heyva em yek bin. Wextê ku ragihana me Kurdî se yek bû, partî me sê bûn û Kurdî bû yek bûn. Em weke hingî bin. Birêz mamostê hêja Beradost Mîtanî, dîroknas, lêkolîner, Gelekî ez baş bo hatina te bi rastî wellahî ez îro gelekî kêfxweş im got îro bûm mêvanê xeleka min yekem ji bernameya li gel Şepal bi rastî jî ji xwe destpêkê ji te jî ez bi hêvî me ku ev bernameya me bigihêje nava civaka kurdî de yan jî bigihêje her maleke kurd gelekî spas careke dî mamoste Biradost bi rastî Te dilê me wilo mezin kir, te îro va cilê xwe yê xweşik jî te ev bername bi ronî kiriye û te her bimînî mamoste û te her hebî gelekî spas careke din. Spas xweştir mamoste. Gelekî spas. Û bernamca te wê serkeve înşallah. Înşallah bi hêvî. Û bernamca te bi rastî taybet e û rengekî nû ye. Ne rengekî nû. Yanî niha ez ev çend sal e taybet şoreşê ve ez di ragihandinê de me ji xwe ez wê serkeftî dibînim lê min dî ev rengekî nû û ev rengê nû pêwîst e îro tu pê dirabê. Pêwîst e. Ev jî bila miletê me têgihiştî bê. Ev jî milet rajê bê bê. Û ez spasiya te dikim. Gelekî spas mamoste. Spasiya temaşevana guhdara dikim. Hêviya serkeftinê ji we re dikim. Te her hebî mamoste. Gelekî spas careke din. Hon jî spas xweş. Belê temaşevanê me yî hêja û delal xeleka yekem ji bernameya li gel Şepal îro bi vî awayî bidayî bû heta em bêjin Heftiya werê xelekeke nû, mêvane nû û mijana nû her şad û bextewar bin, bibînin di kêfxweşiyê de.